Wekî tecrîda ser Rêber Apo serî de em çere heta Îmralî serovê xwe hezkirinê xwe ji Rêber Apo re pêşkêş dikî. Tecrîdekî ser serokotî heye ev 24 sala hat. Ne bo wê tecrîde hendî paşayê tecrîd girantir e. Ew çend tecrîdê giran jî bike. Wekî dayîk çawa ev 24 sala hîç ne milet Ne gerîloyê me, ne kes gov poşva neavêtiye. Ew dibêje em ê gotinên Rêbertî ji milet qut kî, wekî tu marekê bêserî bikî kulî ji xwe tune. Bes ew tişt nîne. Fikir û ferseva Rêber Apo li dilê me hemiyo de, yê li mejiyê me hemiyo de. Em kî derê vî bila em li wê derê vî. Em çend agahî min jê negirî ji, çend tecrîtê ji donista. Ew felsefa Pêşkêşî ma kirî çi dibe lo bimê min felsefê cihînî. Wekî gerîlo jî, wekî milet, wekî doyîkekî. Ew gotinê gotî, ew li dinyayê hemiyê fikr û felsefa wî meşhûr bûye. Ne ku li Kurdistanê tenê. Dihûn li Ewropa bî bîle ew jinên ne Kurd in, ne însanê Elman vî ew gotinê wo dayîko dike. Hegî mejî li mejiyê wo însano da cih girtiye ecêva em dayîkê Kurd. Em nikarî heçkî şima qut bike tu car ji şima em qut nabe tu car em ê rêbertiya xwe jî li qut nabe. Li mejiyê me de jiyan dike çi dibe bilo bibije tişta bikeve ser milê me wekî dayîk. Hendî çalakî ve am gov poz de nivjê çend dijmin ma biêşîne, çend li ma tang bike, wekî dayîkî kî û mexmûr je, çend li ma tang bive, çend ew ma gulebaran bike, çend çi bike bilo bike, am da ji dozo xwe nobardî. Ew felsefa Rêber Apo pêşkêşî me kirî heta son deqo. Damlo xwîno xwe je em ê ser wê felsefê meşî. Heta em nekê ormancgê, am nekê hedefo xwe, am nekê ormanco xwe, am goş gof boş xwe navêjî. Çi dibe bilo bibe. Nûger dibêje em ê şêk qutkî tê. Hegî însan vit mejî di sêrî de heve, ev 23 sal e. Am jê qut nekî tênî ku ma jê qut ke. Çi dibe bilo bibe kes wekî kurd. Kurdê az bêje av şerefî nomî. Doyko bêje az doyî ke. Kezevê min tişawite. Heqa zilm û zorî li gêncê mal, însanê me yê kol û pîr, li va zindana va, li va her tiştî tecrîd ser di meşandin, tecrîd ne ser rêbertî tune. Se hendî însanê bêjit as însan e, as welatparêz e, as mafê însanan diparêze. Ew tecrîd ser wa însana hemîyan e, ne şexsekê din. Rêbertî ser navê vî qamiletî rêbereke li wê derê ye. Wekî şexsekê bilo nagire dest, ne şexsek e. Ma jê voqa însanê heyî tecrîd kiriye. Bico çi dibe bibe em ê wê tecrîdê şikênî. Çend bedel çî dibê dayîn em ê bidî û em ji hemî bedelo re jî hazir î û em ji hemî tangosyo de jî hazir î heta em wê tecrîdê neşikênî, heta em serokatî fizîkî azad nekî jiyan ji me re heram e. Ser vê çendê Noge dibêje ez ê gerîlo pêşeş kin xelos bî, xelos nabe. Heta doyîkî kurd heve, heta însanekî bêje ez welatparêz e, ez mafê însanan diparêze hevî gerîlo xelos nabe. Tu co xelos nabe. Hegî xorû bigivî nekorî xelos bike. Noge bi yîk milyon o. Zarokê nû ji doyîkî dibe, ewil dibêje bijî serokok. Ew çî dide xuyakirin ew ew ê dî winda nabit. Noyê tu bêje ez ê gelê caro em kurd betun samava waniya gotiye xelos bes em xelos nabî vê corê ne wek corên diya. Ev serhildana ne wa serhildanên diya. Ev şoreşa ne wa şoreşê me yên diyê kurdî. Eva gelê farqa wê heye. Ber ku hin ser navê eşîra hin ser navê bavgê xwe hin ser gundê xwe hin ser miletê xwe Şoreş hatin meşandin. Ew şoreşê min nexijivî. Em heta dawiyê em wo însano bîr tînî bejna xwe jî li hemberê wo şehîda tewînî wo jî gelek ked daya. Bes tik wekî yo felsefa Rêber Apo nîne te. Çi dibe bilo bibe. Tê sakeve. Em ê rêberê xwe azad kî. Em ê bi rêberê xwe re jiyan kî îşallah. Demik nêzîk ne dûr. Û em gerîlayê xwe ji hemiya silav dikî, em cenga xwe pîroz dikî, em serkeftinê cê dixwazî û bila bizanit em dayik hemî forenê. Dema însanekî şehîd dikeve. Her însanekî dayîko kurd parcekî ji mêloka wê dibe. Bilo vê ji boş bizane û em şerketinê serokê xwe re ji gêrî royê xwe re sipazî û em şehîdê xwe ji hemiya bîr tînî bejna xwe li hemberî we tanî em bêjê rehet birazin. Înşala xwîna we li erdê namîne ew dawa hûn pê çûyî tê serkeve ew beyraqa xwe rakevî tê çi serkeftinê û nûge em hevalê Ferhad ji bîr tînî bejna xwe li hemberî wî tanî. Rastî ji Acîgî giran a, bedelek mezin a, amo ew bedel î çêma de hêrsek mezin çêdike, em wê hêrsê li hemberê dijminê xwe bidê bişixuland. Û em serkeftinê te re em jê bijî bijî Rêbera ku bê serek jiyan a. Ez jî wek dayikekê Kampa Ristem Cûdî em va komployê niha li ser Rêbertî em şermezar dikin. Eva 24 sal in Rêbertî li zîndanê de ye. Û heva demek derê jî ji xwe me xeber jî negirtiye. Nedêlin ebuqat biçe, nedêlin malbat biçe. Herî kêm malbat biçe bibîne, xeberkê em jî bigirin. Bo pişkî dilê me jî rehet be. Çavê me hemû rêbertî ye. Û bo hovane dewleta Tirk hêrişa xwe dibe ser çiya. Çend çiya Kurdistanê heye hemû bombebaran dike. Keşfê xwe digerîne. Ji ber îmkanê wî nemaye. Bi di erdê re were hevala ji ber nikane yanî were gelê me kîmyasalê dişuxilîne hevala şehîd dixe û çaxê xwe digerîne. Ez van kurdê me yê bi şeref namûs dikim xwedî li xwe derkefin xwedî li şehîdê xwe derkefin. Taybetî kurdê başûr weqa şehîdê we şervanê we hene şehîdê we hene we jî gelek şehîd dane. Bila xwedî li xwe derkefin xwedî li şehîdê xwe derkefin. Ez van hemû dayika dikim. Çi ji me were xwestin, çi rêxistin çi bêje, em gor îmkanê xwe, gor quweta xwe em ku em ê bikin. Meş be, daxuyanî bin, çi ji me bê xwestin em ê bikin. Belkî em nikanibin biçin serê çiya, em dayik in ji ber. Em nikanibin serê çiya şer bikin. Bes em ê kêlek gerîla xwe, kêlek zarokê xwe, keç û kurê xwe em kanin bisekinin. Çi ji me bê xwestin em kanin bikin. Wekî din ez wek dayikekê van kurdê me yî bakur dikim. Xwedî li xwe derkefin. Mesela heva qetil'ameke şeva berî berî vê du roja çêbû hêrişî gundekî bakur kirin. Hew gund newîrîn derketona. Ji ber ku hinek ji wan hemû qurucî bin jî. Derneketin derve. Dayikek tenê derketibû û dikir hawar, kes hawara wa dayikê de nehat. Ê ez ban wa dayikna dikim, xwedî li zarokê xwe derkefin. We jî piştê xwe daba wa dayikê, hûn xwedî li xwe derketibana. We nehiştiba. Ji ber çi îmkanê ji ber kurda ditirsin. Çi îmkanê xwe eskerê xwe hebû hatibû gundekî we gundekî biçûk e jî hatibû kiribû we gundî de. Em ban miletê xwe dikin, em ban kurdê bi şeref namûs dikin. Xwedî li xwe derkefin, xwedî rêbertî derkefin. Na rêbertî me di zîndanê de ye, çi agahiyê me jê nîne, em nizanin çi lê kirine, em jî nizanin. Wek gelê Kurd, wek gêncê me em kanin bikin. Em gêncê me kanin bikin. A niha jî kanin Tirkiyê de dinya xira bikin. Yanî em wek dayik, wek gelê Kurd, wek dayikê Kurd dayik wek dibêjin em dixwazin çi ji me ji me bê xwestin yanî meş bin, mêtîng bin, îmze bin. Mesela îmze ji bo Rêbertî besin Başûr dest pê kiriye. Îmze topkirin be, çi be em dixwazin em top bikin, em bibin alîkar. Çi ji me bê xwestin em hazir in yanî wek dayik yanî. Yanî çi ji me bê xwestin wek heye gotî Ji bo Rêbertî me ji bo tengasî derkefê em xeberekê jê bigirin, agahiyekê jê bigirin hema tenduristî wî çawa ne. Em jî li bendê ne yanî înşallah wek dibêjin agahiyekê baş em jê bigirin.